fermanê bi hev re bisekinin. Kerma we pênc deqa rêz girtin. Navê min Nadiya Etman e. Em xêr hatina hemû miletê hazir dikin. Ser sera ser çava hatine. Em vê roja sisiyê heyfa heşta em şermezar dikin. Miletê me yê Şingalê koçber bûn û hemû zarok û jinê me hatin firotin sûka. Heta roja îro jî hîn tên firotin, bazara û sûka tên firotin. Em heçî însanê ê alîkariya miletê me kirî em kêfxweş in bi wan jî û ser sera û ser çava hatin. Em hêviyê me hene em hemû êzîdî bibin destek û ti carî em dûrî hev nekevin heta niha hêviyê me hene em êzîdî hemû bibin destek ge ji bo carek di ti ferman serê me ranebe û saeta xweş. Ez vê rojê şermezar kim ku dijmin wilo li Êzîdxanê kir û şepirze kirin û hêsîr kirin û zarokê xwe bi rê diavêtin, saxî avêtin û ez spasiya gelê miletê Tirbespiyê hemû ê Sûrî temamî kim. Arîkariya me kirin berî Êzîdiya bezing pêşiya wan û berî Êzîdiya hêstir barandin. Pêşî destpêkayê hûn bi xêr hatin û navê min Fikriya Îbrahîm e ji bajarê Til Xatûnkê û îro em li mala Êzîdiya gihane hevê, Êzîdiyên me em tev de gihane hev û weke îro roja reş e. Ke îro li Şingal de hebûn em gelkî pê şihan û va ev çend salê wê qedihane hê Êzîdiyê me, zarokê me, keçê me, birayê me, dayik û bavê me hê destê dijmin û dije ewa de ne. Heta heta beriya du roja bû me Êzîdiyê xwe ji destê dehş derxistin. Wek mala Êzîdiya bi Xwedê texsîr nekirin belkî bi hezara me keç û xortê xwe û dayikê xwe ji destê dijmin nehat derxistin. Em vê rojê şermezar dikin. Em xwazin hêdî ku tişkî hal û çê nebe li miletê me Êzîdî sax û ne li kesî jî. Em gelkî pê şan Xwedê. Û ez hêvî kim ku ev şer ji nav miletê me sax derkeve û şingalê me ê koçber vegerin cih warê xwe û serkeftin ji bo we tev de. Em gelkî kêfxweş bûn bi hatina we kiçe.